Ew ca li ser vê mijarê radiwestim, ev pêşniyara ji layê kê ve hatiye kirin? Boçî heta nûke Serokkomarê Iraqê ne pesend kiriye ne jî red kiriye? Boçî Êzidî wekî tayîfe bihêne hejmartin? Di demekî de Êzidî ayînekê cuda ne li Iraq û Herêma Kurdistanê hîn dizanin. Doktora Eviyan Dexîl, peyvdara fraksiyona partî li Perlemanê Iraqê mêvana min e li ser vê pirsê zêdetir radiwestim û ji wê dipirsim. Doktor Eviyan, cenabê hewe gelek tûre bû ji vê pêşniyara ku serokî yek ji kenîseyan kirî. Eslê xwe dixwazim bizanim li ser çi pîverî, li ser çi mebdeî ev pêşniyara hatiye kirin? Boçî gihiştiye destê serokkomar û heta nûke serokkomar ne red kiriye ne pesend kiriye? Belê, gelek spas, memnûn bo we teban bo kanala we. Ev pêşniyara mecmûekiş dibêjinê Meclis Tawaif Kenesiye hendek ji mecmûekiş tawaifê yan kenaîsê birayê me yê Tifillah ev pêşniyara teqdîm kirîne. Teb'an qanûna ewqaf, ewqafê olê êzidî û mesîhî û sabî elmendayîn li 2012 Me pesend kir li Perlemana Iraqê û derkeft û qanûnekî gelekî baş e, resîn e, hiqûqê hemî mukewînata têda ye, bê ferq û cudayî, mesîhî heyne li Iraqê, êzidî heyne, sabîe heyne, herê ku li gor ededê xwe me qanûneka gelekî baş wî wextî tertîb kir û me deng li ser da. Noke hindek xelk heyne, hendek cemaetek heyne divên vî qanûnê bigorin. Taban ew muqtereh teqdîm kirîne mecmuekî ji kenaîsêt êt mesîhî teqdîm kirîne ke qanûn bi vî şiklî bibê. Ji bedela qanûna diyanat yan ewqafa diyanat yan ewqafa olêt mesîhî û êzidî û sabîe bibte tewaif yanî mezheb. Bes ne êzidî mezheb e û ne mesîhî mezheb e û ne sabîe mezheb in, eve diyanat in û eve li madde du ya distûrê Iraqê tesbît e ke eve diyanatêt vî milletî ne, vê xelkê Iraqê ne. Gayetek heye inu mesîhî ev ev mecmûa çike bi rastî heta em em wazih bîn heta birayêt me yêt mesîhî çi kildanî bin çi hendekêt aşûrî Gelek tewaifêt wan ev qanûne yan ev te'dîle qebûl naken û ew bi xwe jî beyanat deranîn gotin em vî te'dîlî qebûl nakeyn. Yanî wisa xelet e. Hatîne mesîhî kirîne 14 15 taîfe û yehûdî jî li gel kirîne taîfe keçî em hemî zanin yehûdî diyanet e ne taîfe ne û mesîhî jî diyanet in ne taîfe ne. Kirîne 15 taîfe û ji nû êzidî dê bite taîfek û sabî e dê bite taîfek û ev e dijî mafê mirov e û dijî distûr e û dijî qanûn e û dijî hemî tiştekî ye. Em êzidî em ne taîfekîn, em êzidî em dînekî musteqil in, dînekî bi hezar sala em li vî welatî ne, berî berî bisilman û berî mesîhî û berî yehûdî êzidî hebûn. Ji nû nûke hendek divên Em vegerin em bibine taîfe ev tişte mustehîl e. Taban ev qanûne ev te'dîle hêşta nehatiye perleman. Çunke lazim e li perleman teswît li ser bête kirin û taban em qebûl nakin û em derbas nakin taban. Mustehîl e çunke berî hemî tiştî muxalif e bo destûrî û muxalif e bo qewanînê nafîde êt Iraqê. Bes bi me xerîb bûn in hendek xelk dê te'dîla qanûna ewqafê bike bi vî şiklî. Taban piştî me beyan deranî û me mewqifê xwe got, hendek ciwab bo me hatin ke ev e xelkeke yan meselen kenîseke dudone îtîfaq kirîne te'dîleke hosa ne te'dîla me ye û em qebûl nakin. Vê tiştê min divê ez îşaretekê bi tiştekî bidem. Yanî Ew qeziye ya mesîrî bê ya mezin bê ya tiştek bê xelkek heye dê terh ke. Heke te hajê nebû yan tu te tiştek negot tî sekinî bûy tmeşê bes heke tu rabûye ser xwe û te şerê wan kir û te got ez ez qebûl nakem ji nû bi ciwa bide. Baş e Doktor Eviyan. Mulahazata ne yan ev qanûne ev e deh roj e gehiştiye Dîwan el Ewqaf. Boçî Dîwan el Ewqaf heta nûke tewzîhek yan tesrîhek nedaye. Piştî me dîtî û me me beyanek deranî ij nû ij doh were vêce xwe xebisandîne û beyanatê xwe deranîne. Baş e. Boçî heta nûke Serokkomar ne pesend kiriye ne jî red kiriye ji ber ku di axiftina xwe de cenabê hewa we dibêjît. Belê çunke muqterehê qanûn ew ê ew ê hênartîne. Nivîsîne Reîsûlcumhûriye û Rîasetûlcumhûriye û ew piştî me yanî Dîwan Ewqaf derkevt got ne eve mulahezat in. Teb'an eve mefrûza şikayet lê li wan bête kirin. Çênabê Eve ne mulahezat in, eve meşrû qanûn e, bi navê Serokê Komar e. Mefrûz e noke Serok Komar qeziyekê ser wan ref'e ke ke bi navê wî taxivin, ke bi navê wî van tiştan neşr dikin. Ye îmma ewî muwafiq e û ji ber hendê çi îcraatek nîne, yan heke ney muwafiq e û qebûl nake û ne ji muwafeqa wî hatiye, mefrûz e şikayetê ser wan bike ke bi vî şiklî înayne xwarê ke bi navê Reîsûlcumhûriye. Heta noke Çi redfi'lek ji Reîscumhûriye nehatiye. Ne gotiye gehişte min ev muqtereha û ne gotiye negehişte min û heke negehişte te û bi navê te axivîne mefrûz e tu şikayetê ser wan bikî ne tu bihêlî wisa derbas Temam. bibê. Xanima Viyan di axiftina xwe de cenabê hewe dibêjîtin eger serokên van kenaîsa bizanin ev karê kirî karesat e, heke nezanin karesat bartir e. Meselen eger Navnîşanê Ewqafa Êzidiyan bihête guhertin bo Tewaifa Êzidiyan çi metirsî heye li ser paşeroja Êzidiyan li vî welatî? Ne meqseda min vê kelîmê meqseda min Reîsê Cumhuriye bû, Serokkomar bû. Min got heke Serokkomar zanê ev qanûne heye û tiştek negotiye eve musîbet e û heke nizanê û bi navê wî axiftîne fe musîbet meztir e. Bi behsa serokkomarî dikin çunke ew ê dî ew ê vî muqterehî teleb kirîne, ev di berjewendiya wan e, bo mesleheta wan e, bes mesleheteka dî jî tê de heye. Çunke ev qanûne, tebdîle, te'dîla vê qanûnê ne hosa bi belaş hatiye. Îlla xerezek tê de heye we îlla qanûnê Xereza wan çi ye halî mesela? yenê mewcûde, nihayê mewcûde. Xwedê min du tiştêd xerîb tê de dîtin, meselen Taîfel Yehûdîye, em hemî zanin cihû li Iraqê nemayîne, baş e em bo çi daxilî qanûnekî bikin? Aya eve ye merheleka bo piştî hingî bête seyterekirin ser hindek îhtîmale emlak û erdêd wan heyîne yan çi şiklekî? Çunke ev qanûne vî te'dîlî ne ne tiştekî yanî î'tîbatîyen hatiye. Ev hatiye dîrasetkirin û ser vî esasî ev muqterehat hênartîne. Û çi emeliyeka te'dîl yan tebdîl li qanûnê esasî evê nihayê mewcûd e, eve xerezekî tê de heye ne belaş çêdikin. A niha hîç rêyek maye ku ev pêşinyare bihête pesendkirin û derbasî perleman bibîtin yan jî bi temamê rê lê hate girtin? Ewelen, ewelen, ewelen em em ê rê lê girin û heta niha nehatiye perleman û ewqaf, dîwana ewqaf wextê dê dîtî me beyanekî hosa bilav kir û heke çi herekeke ji wan dijî distûr û dijî qanûn û dijî êzidî û sabî e çêbû, em dê şikayetê li wan kin heta El-Umem Mutehide û Meclis Hiqûq El-Însan çunke ev e dijî mafî mirov e. Ji ber wê kin û kes sekinîne tiştekî nakin. Ev qanûne nayête perleman, heke hajiye perleman em ê bi hemî quwetê xwe dijî vî qanûnî sekinin. Weka min gotiye te heta Mesîhî dijî vî tedîlî ne. Belê, belê. Gelek spasiya te dikem xanima hêja Diktora Viyan Dexîl, peyvdara fraksiyona partî li Perlemanê Iraqê zor spas.